Dîlan û keyfxweşiya piştevanên Yaneya Zaxo ye. Şaban ji Cizîra Bakurê Kurdistanê ye. Hemû yariyan ew ji Cizîrê berê xwe did Zaxo. Ji destpêka yariyê ta dûmahiyê bê rawestan piştevaniya Yaneya Zaxo dikir. Serkeftina Yaneya Zaxo li beramber Yaneya Telebe dilê wî û nêzîkî 27,000 piştevanên diyên li yarîgehê amade bûyîn xweş kir. Ez xelkê Tirka Şaban Cizîrî me. Hindî piştîwanîna dîsa xwe naberdim. Ben Zaxoya aşiq im. Min ji bo Zaxo şewtînin. Agirî berdin me agirî. Me bi şewtînin. Ez amade me bo dîsa xwe. Serkeftina Zaxo serkeftina Kurdistanê hemî ye. Hindî Zaxo hebe dê serê her çar ferîqê Kurdistanê dê ser bilind bidin. Serê me bon hemû bilind. Feyde bîn, Sûbas bo Xwedê, sedarê jan bernadin û sûbas bo hemî laeba kadrê îdarî û cumhûrî hemiyê. Niye bê? Eva mazina Iraqê heme ye ha. Iraq heme ji bê tirsin ha. Mazina Iraqê heme ye Xwedê. Ne hewce ye ha. Elhamdulillah. Ji yariyên gera 21ê ji xula stêrên Iraqê. Zaxo bi du golan beramber golekê bi ser Telebe ket. Gola yekem li xuleka 34ê Emced Etwan tomar kir. Gola duyem jî golkarê nihayî yê xolê Gustavo Henriquî li xuleka 77ê tomar kir. Telebe yekî ji baştirîn tîman e li xola Iraqê de. Belê elhamdülillah ev rike yarîzanê me di roja xwe de bîn û ku wehemiya dît ki çawa şer kirin bo sê xalît yariyê û supasya cemareyan Zaxo dikim rastî ji ew yarîzanê jimara 12 bû me. Elhamdülillah supas bo Xwedê ku me ev cemawerê hey. İnşallah bu yariyê dibê ji her vî asteyê her vî vî encamê em xilas kirin. Taka gola Yaneya Telebe Oston Amoto di destpêka nîva duyê de li xuleka 48ê tomar kir. Li givaşên yarîzanên Zaxo li ser wan rêgirî li dirustkirina hêrişa û delîveyên gol kêr nekirin. بكل تاكيد احنا نلعب امام فريق جيد ومتصدر الدوري. Bêguman me beramber tîmeka geleka baş yarî kir ku pêşenga xolê ye û jimareyeka zor ya yarîzanên mezin hene. Yarîzanên wan yên serekî û yên yedek jî estêre ne. Me yariyek encam da li çarçovê yariyê de hindek cara rewş bo layê Zaxo diçû, hindek caran jî bo layê me dihat. Lê di rastiyê de twaneya takekesiya yarîzanên Zaxo ji yarîzanên me bilindtir e û we jî ev e dît. الامكانيات الفرديه اللي موجوده عندنا وبالتالي تشوف انت. Bi vî encamê û bi komkirina 42 xalan Zaxo cihê xwe li serê rêza xola stêrên Iraqê parast. Yaneya Telebe jî bi 34 xalan mal rêza pêncê. Xerîb Mecîd, Rûdaw, Zaxo. Ew taca serê.